Balyozxaneya Tirkiyê ya li Bexdayê ragihand, li parêzgeha Mûsilê dîsa serîlêdanên bo vîzeya Tirkiyê dest pê dikin. Li gorî ajansa fermî ya hikûmeta Iraqê, Balyozxaneya Tirkiyeyê ya li Bexdayê ragihandiye ku li parêzgeha Mûsilê ji 13 Îlona 2020 ve serlêdanên bo vîzeya Tirkiyeyê dest pê dikin. Li nêzî girava Amorgos ya Yûnanê av çû nava belemeke koçberan ku 157 koçber tê de bûn, li bajarê Îzmîr yê Tirkiyeyê ber bi Îtalyayê ve diçûn. Koçber ji aliyê keştiyekê ve hatine rizgarkirin ku di wî derî re diçûn. Koçber bo bajarokê Çeşme hatine veguhastin ku hatiye ragihandin neh kes jî bi tometa barêvebirinê hatine desteserkirin ku ew koçberane veguhastine. Li kêlgeheke bi xwedîkirina mirîşkan li Urmiyê mirîşkên li wir goştê hevdu dixwin. Belavbûna vê girteya vedyoyê di torên civakî de gelek karvedan li pey hatin. Veterineriya Urmiyê dibêje ku eva nexweşiyeke bi navê kanîbalîsm. Lê metirsî ji bo tenduristiya mirovan nîne. Eva nexweşiyeke vayrûsî nîne, sedemê wê jî ji bo xirab bi xwedîkirina mirîşkan vedigere ku mirîşk tûşî stresê dibin. Bi wê sedemê reftarên wan tund û tîj dibin û dest bi xwardina goştê hevdu dikin.